Her di vê derbarê de doh şandeke çalakvanên ku bi hilmeta baykotkirina kirîna nanê Sûrî û Lubnanî li Hewlêrê rabûne, seredana Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Enekesê li Hewlêrê kir. Di hevdîtineke taybet de ji bo Rêbaz News Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Enekesê behsa wê seredanê dike û dibêje, ew ê bi fermî kar li ser çareserkirina pirsgirêka buhabûna nanê Sûrî û Lubnanî li Hewlêrê bikin. Îro pênc xort hatibûn ê ku destpêka wê serpereştiya vê helmeta ji bo bihabûna nan kiribûn ji xelkê me Kurdistana Sûrî bûn. Hatin hinekî em xistin soret de berê jî me be hinekî em bi hev re telefon kiribûn gotin Encam jî heta kîja derecê hinekî baş encam daye ev hemla wayî ku kirine baş encam dane. Hez dikirin em wek nûneratiya Herêma Kurdistanê, nûneratiya xelkê xwe dikin, penaberê xwe dikin, em karibin bi şêweyekî fermî em dewletê bibînin, qaymeqam bibînin, wa têxin Suretê ku tiştê ku anha dibê û ev nanê giran bûye bi şêweyekî bi rastî gelekî giranî ke ne miteweqa ye yanî bûye du taq yanî ji 500î bûye bûye hezar ser ku cenabê qeymeqam jî li ser ragihandinê li ser Rûdaw got ême em ê tekîd bikin Zêdeyê 750 çênabê bê firoştin. Heta anha nerawestiyaye ew giraniya hanê hîna bi hezarî tê firoştin. Li ê me jî ji me xwestin, me jî soz da wan. Em ê anha tertîbekî bikin ji bo em cenabê qaymeqam bibînin, em hinekê dî ji cihetê dewletê bibînin ji bo em a têxin suretê vînanî û xelkê me.